Rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan wisa dibêje, eger xweza tevke dû parçe, tu yê wê dû parçebûnê wek derfetek ji bo azadiyê, wek celebek cudahiyê bibînî. Wateyekê wê cudahiyê heye. Jin jî xwedî wateyekî ye mêrjî. Ev yek di civakê de jî derketiye holê. Ya girîng ew e ku mirov wan neyne dijberî hev. Veguherandina wê bo rewşekê dijberî destpêka pirsgirêkê ye. Pirsgirêka civakî bi vîya wayî dest pê dike. Kesek dibêje mêranî serdeste ya din dibêje jinbûnî. Ev yek di nav xwezaya civakî de mijarên pirsgirêkan e. Zayentperestî îdeolojiyekê ku cudahiyên biyolojîkî yên di navbera jin û mêran de ve diguherîne hiyerarşiyeke civakî û vê hiyerarşiyê normalize dike. Lêbelê tenê berhevoka helbestên takekesî yên di navbera jin û mêran de nîne. Di heman demê de şêweyekê desthilatdariyê ye ku bi avayekê dîrokî hatiye avakirin û ji malbatê bigire heya perwerdehiyê, ji hiqûqê bigire heya aboriyê, ji siyasetê bigire heya çandê di hemû warên jiyanê de kokdaye. Dûrxistina jinan ji jiyana civakî, nedîtîkirina keda wan û dûrxistina wan a ji mekanîzmayên biryardayînê jî encamên têkiliyekê desthilatdariyê ne ku ji aliyê pergalên şaristanî yên dewletparêz ve di nav hezar salan de hatiye sazûmankirin û heta roja îro berdewam kiriye. Ji hêna dîrokî ve gelek lêkolîner destnîşan dikin ku yek ji şikestinên mezin ên civakî yên pêşîn bi paşveçûna statûya civakî ya jinan dest pê kiriye. Ji civakekê ku li ser hilberîn û pardekirina kolektîv ava bûye, ber bi civakekê ku ji hêla çînên civakî û dewletê ve tê xuyankirin veguherînek pêk hat. Di vê pêvajoyê de jin her ku çû ji jiyana giştî hat dûrxistin. Bi dûrxistina jinan ji hilberîn, zanîn û mekanîzmayên biryardana civakî sîstemek ku ji hêla mêran ve serdest bû hate avakirin. Bi vîya wayî jî rastiya gotina yekem kolonyalîzm di dîrokê de li dijî jinan hatiye kirin derket holê. Cudakariya li ser bingeha zayendiyê pirsgirêkeke civakî ye. Pirsgirêka desthilatdarî û koletiyê ye. Li cihê ku di hişmendiyê de desthilatdarî û koletî cih girtibe civak zayentperest e. Ji ber ku her tişt li gor berjevendiya mêran e. Norm û kevneşopiyên civakî yên zayentperest koletiya ku li jinan tê ferzkirin bi şikil dike û didomîne. Civakeke zayentperest ji bo ku berdewamiya xwe misoger bike, rolên li ser bingeha zayendî di hişê zarokan de bicih dike. Zarokên kur ji bo bidestxistin, birêvebirin, serdestî û nîşandana hêzê teşwîq dike. Li ber vê yekê li keçan jî bêdengî, bindestî û îtaatê ferz dike. Ji ber vê sedemê zayentperestî bi şikilkirina ramanên zarokan û bi bêdengkirina jinan herî zêde di nav malbatê de belave dibe. Pergala serdest malbatê wekî saziyeke pîroz pênase dike. Bi vê pênaseyê newekeviyên di nav malbatê de nedîtî dike. Keda bê mûçe ya jinan, barê lênerînê û bendewariya îtaatê di nav malbatê de asayî dike. Ev avahî ku tê de otorîteya mêr tê rewakirin, di civakê de bingeha têkiliyên din ên desthilatdariyê jî pêk tîne.
ev pergalên navendî û hiyerarşîk û bi hişmendiya desthilatdariyê ava bûne kontrolkirina laş û nasnameya jinan wekî mijarek stratejîkî dibîne. Gelek mijarên weke divê jinek çend zarokan bîne, cil û bergên çawa li xwe bike, heya saet çendan li derve be, bebekên xwe bi kîjan rê û rêbazan bînedinê jî nîşan didin ku zextên li ser jinan ne tenê destwerdanên exlaqî ne, di heman demê de destwerdanên siyasî ne û têkiliya heyî ya di navbera dewlet û serdestiya mêr de jî ne tesadüf e. Devlet û serdestiya mêran xwe li ser heman hişmendiyê ava dike. İtaat, hiyerarşî, bikaranîna hêzê û serdestiyê hem taybetmendiyên bingehîn ên devletê ne û hem jî yên serdestiya mêran e. Di pêvajoya avakirina netewdewletê de pênaseya welatiyên qebûlkirî jî bi piranî li dora mêraniya ava bûye. Jin wekî hêmana temamker lê ya duyemîn avê avahiyê hatiye qutkirin. Ev rêbaz hemwelatîbûnê ji mafên weke bêpar kiriye û heta îro jî civakê li gor vê hişmendiyê bişikil kiriye. Di vê çarçoveyê de ji ber ku meqbûliyeta jinan gelemperî bi bêdengiya jinan re girêdayî, îro sedema kuştinên jinan bêtir tên fêm kirin. Jinên ku li gor vê hişmendiyê ji normê derdikevin, ango îtaatê û bêdengiyê qebûl nakin, bi hêsanî tên qetilkirin û qetla wan jî tê paşguhkirin. Di nav vê pergala ku bi hişmendiya mêrane hatiye avakirin de jin ne weke kirdeyek, weke obje an jî qurbaniyek, bûyerên şîddetê jî weke bûyerên takekesî tê nîşandan. Lêbelê kuştinên jinan, mirinên biguman ên jinan û şîddeta li ser jinan ne bûyerên takekesî ne, encamên zayentperestiyê ne. Rêbazên têkoşînê yên ku di salên dawî de ji hêla tevgerên jinan ve hatine pêşxistin jî nîşan dide ku zayentperestî ne meseleyeke çarenûsê ye. Bi taybetî modelên rêxistinkirinê, pratîkên hevtemsîlkirinê, meclîsên jinan û têgeha xweparastina jinan a ku ji hêla tevgera jinên Kurd ve hat pêşkêşkirin, derxist holê ku li hember zayentperestiyê jiyanek civakî ya alternatîv pêkan e. Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jinên Kurd azadiya jinan di navenda azadiya civakî de bicih kirine. Zayentperestiyê ne tenî wekî pirsgirêka jinan, di heman demê de wekî pirsgirêka demokrasiyê dîtine. Li gor wan birdozî û pergala ku îradeya jinan nas nake, ne pêkanê ku îradeya gel nas bike. Polîtîka û nêzîkatiyên ku hebûn û azadiya jinan hedef digire, di heman demê de azadiya civakê jî ji holê radike. Ji ber vê yekê, têkoşîna li dijî zayentperestiyê tenê wekî têkoşîna berfirehkirina qadên jiyana jinan nedîtine.
Wan ev têkoşîn li dijî her şêweyên desthilatdariyê wekî beşek girîng ya têkoşîna ji bo civak û neteweyek demokratîk dîtiye. Azadi!